Ji stûdyoya Bûyer FM silav û rêz ji we re siba we bi xêr be guhdar û temaşevanên me. Em giyan dema hevpeyvînî di xeleka xwe îro di gulava sibehê silavê me ji we re hene hûn li ku bin bi çi awayî hûn li me temaşe dikin hûn li me guhdar dikin. Ji xwe di destpêkiya xelekê de jî her du hevkarên min jî da diyarkirin ku kî mêvanê me bi dendirê stûdyoyê de. Birêz Umde Hemdîn Nebî ji xwe rêveberê Yekîtiya Ofîsên Swareyan an jî Reîs Îtîhad Mekatib Siyarat em hûn em ê bi xêratina wî bikin û ji xwe em ê li ser pirsgirêkê û karê wan bi berfirehî em ê biaxivin ka gelo karê wan çawa derbas dibe, çawa diqede. Hem jî pirsgirêkên welatiyan yan jî xwedanên ofîsên kirîn û firotina siyaran gelek pirs wê hebin. Em ê bi xêratina wî bikin Lamda Hemdî Nebî hûn bi xêrê hatin siba te bi xêr. Spas saet xweş çavê te maç dikin. Ser sera ser sera û ser çava hûn hatin. Guhdarên delal yên xwedî erebe bin, xwedî siyare bin, heger pirsên we hebin, pirsgirêkên we jî hebin. Ji xwe va ye birêz Emda Hemdîn jî hazir e di hundirê stûdyoyê de ye. Em ê karibin pirsê we jî jê re bişîn. Çi di riya telefona erdê de be. Telefona me yê erdê jî 429 101 e. WhatsApp 0 93 82 80 81 4. Di riya weşana zindî jî re heger pirsên we hebin yên li welatiyên me yê Qamişlo ji xwe çi bûyer erebî hûn dikarin nameyekê rê bikin û em ê dest bi pirsê xwe jî bikin birêz Hemdî niha wekû ofîsa we mekteba we hûn bikaribin ji me re li ser biaxivin gelo girêdayî çi girêdayî kê yî? Em bi rastî em spasiya te dikin muqeddîmê jî spasiya hemû kesê li me guhdar jî dikin ser îzaha bûyer. Gelekî spas. Em ji xwe girêdayî Xurfa Asnafa ne li Qamişlo. Xurfa Asnafa jî wek çend saziyên sivîl hene. Ji xwe em sivîl in. Îtîhad Asnaf, Îtîhad Asnaf, Yekîtiya Asnafa çend bawer dikim 14 îtîhad em girêdayî Xurfa Asnaf. Belê rast e. Hûn yek ji wan girêdayî Em jî yek ji wan. Belê rast e. Em dixwazin hinekî ser wek ku dibêjin heykeliya ofîsa we, mekteba we gelo ji xwe me wek ku tenzîmiyen me me nas kir pê hûn girêdayî kin lê ji çi û çi pêk tê birêz Hemdîn? Yanî Îtîhad Mekatib Siyarat bi heykeliya wê ne em ji sê beşa tên naskirin. Sê lijan in. Lijnet Silah heye ya ku nakokiya di navbera welatiyan û û ticara de çareser dike yan jî di navbera mekatiba bi xwe bi xwe de jî. Ya dî lijna malî heye û ya dî jî lijnek elaqata heye. Yanî tiştê di navbera me û xweseriya demokratî ya îdara zatî de geftûgo çêdibin lijna elaqata lê hazir dibe. Ev heykeliya me sê Sê beşa ye. Sê beşa ye. Lijnet silah, lijnet malî û lijnet elaqat. Baş e niha wekû karê we, karê vê ofîsê, vê mekteba han, vê yekîtiya han, karê wê çi ye em ji guhdara re bêjin, ji temaşevana re jî? Na em wek Îtîhad Mekatib Siyarat bêhtirê xwe em meşakilên di navbera ticara û welatiya de çareser dikin. Yanî hin welatî hene wê çin li gor niyeta xwe trambêlekê kirin ew trambêlê meselen qasek tê derkeve yan jî wê dehan gelek tê derkeve yan wê reqemê şasiyên ne mezbût derkeve. Em li gor wê nakê wa wa çareseriya derdixin. Carna jî em muracaa muwaselata dikin. Hin pirsgirêk ser hevdû gelek derdikevin. Em dixwazin bêjin çareseriya wê naçiye di navbera me muwaselata de jî. Yanî meselê hal in bêhtirê xwe. Baş e, ji xwe niha te behsa muwaselata kir yanî Ew jî beşek li ser ji xwe beşê herî mezin ew saziya herî mezin ku li ser swareyan yanî çûn û hatinê û neql û ew ê yanî gelo kar di navbera we wan de heye yanî tensîq neqeba we wan de heye? Tensîqa resmî nîne bi rastî yanî weke her kesî xwe şivanek dibîne tu zanî. Tiştek heye di navbera me û muwaselata re bi rastî jî silav em dişênin ji mamosta Hesen midîrê muwaselata însanekî ber xwe sekiniye û cîhatê di karê xwe de jî carna em. Bi hev re diaxivin em, geftûgoyê bi hev re dikin. Mişkilek muwatinekî çêbî em diçin dimêzên ka çareseriya wê ne heye wala nîne. Bi me re tensîq heye. Şekilek ma yanî ne ne serê sedî Ne şekilekî resmî ye lê bêhtir civakî ye. Bêhtir civakî ye a rast. Baş e. Em wextê pirsgirêkek wilo ew derdikeve em bi rastî diçin rêveberiya xwe, rêveberiya Xurfa Esnafa em dên ew vêce têkiliya war bikin. Meha belê rast e. Li ji xwe yanî em bêjin niha guhdar û temaşevanên me ji xwe ji xwe vê dipirsin yanî gelo ew mekanîzma aliya kirîn û derbasbûna erebeyan ji dervî Rojava, ji dervî Qamişlo, ji dervî Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ji kwê de ji mer tên hem jî gelo win li ser mesela nirxê wan li ser esarê siyaran ev girêdayî we yî ya na? Ji ku derbas dibin û mesela esar e. Zanî ji xwe berê me em ji bo em ji hudûdê axaftinên xwe û karê xwe derbas nebin. Belê. Berê siyare di her alî re derbas dibû. Belê rast. Yani di riya Şingalê re, Behra Xatûnkê re derbas dibûn Rojava, di va aliyên min bi cê wa re, piştî min bi cê aliyên ku di distê çeteyan de ne, di wa de re derbas dibûn. Me jî weke Hemû welat ez jî wek hemû welatiyê Rojava ê bi rastî girêdayî xweseriya demokrat, îdara zatî me pêşî guha gotî em gav gav karê xwe pêş dixin, em gav gav dikin cihê rast yanî. Niha piştî wek ew tiştên ku ku xelat bûn yanî siyaret her alî ve derbas bibe Wizareta Daxilî li rastî jî spasiyê em diçin mamoste Kenan Berekat diçin û heya muwaselata di nav re hiştin siyara tenê îro di aliyê Sêmalkar derbas bibe. Tamam. Berê gelek meşakil derdiket. Belê. Ew wextê di aliyê Sêmalkar derbas bibe resmî ye. Wî alî Fişxabû re sînorê Başûrê Kurdistan, wî alî sînorê Rojavayê Kurdistan. Belê. Tensîqeya siyare ji ku dê tên? Siyare niha îro bêhtirê xwe ji Kûriya mubaşer tên. Belê. Tên Ezmîr, ji Ezmîr tên Brahîm Xelîl, Brahîm Xelîl derbasî Başûr dibin, tên Pêşxabûr derbasî Rojava dibin. Aha, baş e. Ji xwe ji ber yek ji wan encamê ku zirar digiha welatiyê me û devera me jî ji xwe birêz Emda Hemdîn Nebî dema Ew demên bihorî sala çûyî yanî te dî welatiyan dikirîn bê ku bibin fehs bikin yan ew ê teqîn çêdibûn bi wan diteqiyan yanî mayîn di wa de hebûn yanî gelek pirsgirêk hebûn vêna ez bawer im yanî bi vê çareser bû yanî hat debitkirin yanî rast e. Bi rastî yanî ji xwe Ama hê jî hê jî ji bo wê ne hê jî pirsgirêkeke sereke heye di karê me de jî bi rastî ji bo me jî mişkileke yanî. Ji xwe me niha li ser pirsgirêka û zehmetiya jî em ê biaxivin. Berê. Ji xwe em bên mesela ji xwe beşê di dua ji pirsa me jî me dixwest em mesela esaran gelo ew win girêdayî we yî yan girêdayî tucara yê Zanî tiştek esar tişkî resmî bi xwe li cem me nîne tu zanî. Aha. Seyare wextê ku niha Îro tacirekê me bêjin meselen heval Guhdar. Guhdar Ebdulkerîm Çilê. Wê 15 seyara ji Kûriya bînî. Aha. Yanî ne ez jî û ne rêveberiya min tev jî yanî zanîn seyarê va seyara çi ne. Ji Kûriya tênî. Tamam. Ji Kûriya heta tê wir gumrika Tirkiya gumrikê distênê. Dergehê İbrahim Xelîl. Dergehê İbrahim Xelîl gumrikê distênê. Pêşxabûr gumrikê distênê. Rojava gumrikê distênê seyara dikelifê. Tamam. Siyare di kelifê demekê tê meselen em karin bêjin siyare heqê wê 18 hezar. Bes ema wextê ku ew siyare kevn dimînê li Rojava demek dirêj jêr çê dibê siyara wê neda dikevê. Dibêjin idxala nû û idxala kev. Aha. Ew çawa ye? Ew na meselen idxala nû li li Rojava gelkî nemişiye. Gelkî neteawiye. Tamam. Ji meselen meselen zeyta Rojava. Belê. Mazota wê. Erê. Dewra wana heye bi rastî zanê niha. Erê. Em zêdeyî ew jî bar naavêjin ser milê heya mehrûqata meselen yan jî em di heqê hineka gunehkar derkevin. Mazota me ne paqij e. Rast em bêjin em Erê yanî em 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 ne guneh tavêjin ser milê. Rastî ew e la yukellifullahu nefsen illa wusaha zanî jî. Ew siyare wextê mazota vir dikeviyê xilef dikevê siyarê. Wilo ê ku dixwazê bikirê naxwazê wê idxala kevn bikirê mesela. Dixwazê idxala nû bikirê. Gumrik wextê tê qutkirin du heyv in. Muhlet du heyva didê te ta tu biseclînî. Tamam. Got ew dev derbas dibin dibê îdxala kevin teqrîben. Ji ber seyare tê seclandin ya misecil kes nakirî. Ya gumrik bêhtir dikirin. Tescîla wê na meselen 45 heta 50 hezar perê Sûrî dikî. Tescîla wê, lohê wê. Ev a girêdayî muwaselat e. Ev ne erê. Lê tenê wekû agahî tu dibêjî. Lê gumrik meselen bêhtirê ewa seyarê di gumrikê de ye. Meselen gumrik 1500 û Banî de dolar nîne. Gor modela siyarê bije 2012 siyara û şikleke 2013 ew karê gumrikê neyê lê ji xwe. Lê milet dixwazî bêtir siyara gumrik bike ji bo ew mubaşer biferixînê bi navê xwe bibê bi navî. Belê. Ji xwe me niha pirsa me ev bû yanî mesela esara ji bo ku guhdar jî Tişkî resmî cem me nîne. Yanî ne girêdayî we ji Na na şixulê me pê nîne. Rêberiya muwaselata heye ew bêtir. Ticarên hene qisûrê ne nere ez ê te qut bikim ticarên hene siyarê 20 hezar dolar dikirin bi deyn. Bi 15 hezar difiroşt. Xwe dixistirên, bi hewceyê mal. Tu zanî? Gelek jî hene. Ji xwe em em niha di riya xurfê re jî em ê çareserîkê ji wêr bibînin ka çima ev na meselen ew dikin meselen nesba wele çi ye? Temamen rast. Divê wê ew jî wê zelal bibe berê. Em niha wekû we behs kir yanî tiştê zehmetî em dixwazin wilo bi berfirehî zehmetiyê di karê we de derbas dibin, pirsgirêkê ku bi we re derbas dibin. Ji xwe yek ji wanan hat te dixwest ku tu bibêjî lê me got em ê dema ku pirsa me bê em ê wê pirsê bikin. Yanî çi zehmetî Li vir di di xalê muhim hene ez dixwazim bêjim. Yek jê me got berê seyare di her derî re derbas dibe. Tu zanî? Mesela niha seyare ji ser me da tên. Ser me da wir de yanî tiştên girêdayî çetên AKP û terorîsta Sûrî. Ew seyare bêtirê xwe xelkên me yê Efrînê derdikevin, tu zanî? Aha. Seyarê xelkê me yê Efrînê ne. Belê. Dema ji welatê xwe koçber bûn û hatin talana û ew ne, ew seyare va çetawana dizîn û anîn hin ji wan hatin Rojava jî. Tamam. Li vir mişkile bi xelkê re derdikevin. Yanî ez te em nizanin ev seyare berê ya kî. Rast. Çawa hatiye, çawa çûye em nizanin. Di vir de ev xelat e seyare di vir re derbas be. Tamam. Tu zanî? Eger derbas bibin divê lijneyek resmî li ser bisekin. Ji bo te'del welatiya nevî. Man ez hatime xidmeta vî welatî bikim, xidmeta vî miletî bikim. Tu zanî? Bi tevayî şîniyê xwe de ji bo em ferq û cudabûnê nexin navbera welatê xwe û miletê xwe de jî. Ya di dua gumrika Sêmalka. Gumrika Sêmalka tu siyarê siyarê 1400 dolarî û banî de tu gumrika siyarê distênî tu siyarê derbas dikê Rojava. Tamam. Di çê de bisecilênê dibêjin reqema şahsî ne mezbût e. Pirsgirêk li vir derket. Pirsgirêk li vir derket. Vî tacirî ev siyara hanê derbas kiriye. Aha. He? Ev siyara hanê derbas kiriye 1400 dolar jî gumrika xwestan û û maberek resmî re derbas bû ne qaçax derbas bû. Û gelekî jî. Gelek e. Heqê vê siyarê nebê nebê 16000 dolar rasmalê wê ye. Aha. Ji xwe jê jî 1400 dolar didê te dibê 17400 dolar. Belê. Wê bi 18000 a firoşî. 18 hezara wê bifiroşê wê welatiyek bikirê. Deh derbas bin diçê da bisenîn wê bere qema şahsê ne mezbûta 15 roja divê divê seyarê ji rojava derxê. Tamam. Baş. Li gorî yanî Li gorî qewanîn e. Ew qewanînê Wizareta Daxiliyê zanî û em ne dijî qewanînê îdare zatî ji bo lê em dawa mafê welatî dikin welatî dikin karê min ha ez serokê me katibî ser em dîfaa welat miletê xwe bikim ne dîfaa yê ne Wizareta Daxiliyê û ne hey'a muwaselata û ne gumrikê jî bikim. Tiştê heq heq e canım. Rast e. 1400 dolarî 18000 dolar terviyê tacir kirin xisar. Ê ez min seyare ji tacir kiriye. Ez wek şexsê min de min seyare ji heval Îmad kiriye ew tacir e. A ji tu re seyara te ka perê kêm in. Ez ê çim îtîhad me katib seyara di girhê xwe ku min bêra ji seyara xwe perî bidî. Baş ev seyara te skura wî de hişt ev 18000 dolar xisirî. Carek, do, sê, çar, deh ê badên. Tacir Min pirsî, min ji rêveberiya gumrikê jî pirsî, ku bi rêveberiya gumrikê bar avêt ser muwaselata ku çima muwaselat endamekî xwe nadê sêma, nadeyne sêmalke. Çima ev ji min tê xwestin. Ne ji me tê xwestin. Gerek e hûn bi hev re tensîqê bikin wek dayra gumrikê, wek muwaselata, endamekî muwaselata li li sêmalka hebê, seyara ku derbas bû reqema şasê fehs bike. Ji ber seyara heta negihê axa rojava tacirê me perê xwe nadine wan tu zanî. Bûy ev rast e. Ebeden. Em di riya serafa perê xwe didin. Em serafê wana hene. Em pera li vir didin seraf, seraf dişînê bakur, dişînê Tirkiye, Tirkiye dişînê Kûriyê. Rast e. Gerek e hûn li wir li ser bisekin. Lê ku siyare derbas bû nema ji mafê te ye. Di maberê resmî re nema ji mafê te ye ez wilo dibînim. Belê. Yani Îmamê Şafîî dibêje rayuke xeta yehtemîlu sewab ve rayî sewabun yehtemîlu xeta. Ez dibînim in ev kar tu gunehkarê wî. Ne ê ku tacîr di ku derbas. Wextê tu bêjî ê tacîr vê seyarê vegerîne wê ser naqîlê hêlê. Wê devera jiyanî wê vegerîne wir naxisirî. Rast. Wekî dît tu welatiyê min dixisirî. Ji xwe sala çûyî jî ji xwe me birêz Hesen me kiribû mêvan jî em li ser vê pirsgirêkê bi xwe jî axivîn ku yanî Dema ku siyare ji Minbicê dihatin û ji deverên din. Heval Hesen jî bavê Mizgîn ji xwe me behs jî kir destpêkê weke min dibêje tu zanî. Dervî min nabêje. Rast e. Narînê min û wî ne di her cihî de digihin hev. Mesleha mesleha vî welatî û vî miletî ye. Ji xwe yanî ev jî yek ji wan pirsgirêkê han bû bi rastî çareser bû ez bêjim yanî gerek li dergeh bi xwe Bê fehskirin siyare berî ku derbas bibe yanî jî. Ne tenê tu gumrikê xwe dikî, ev siyare do, sê, deh, 15, 20 ka û ka gumrik û derbas bi her. Na, mesele wilo çareser nabe. Yanî pirsgirêkî di navbera tacir û kesê welatiyê ku dikirî ji wê erebê pirsgirêkî derbas dibe. Ji bo kesên ku li me guhdar dikin ajokar, xwedî erebe, xwedî siyare pirsên we hebin ji xwe birêz Lomda Hemdîn Nebî hazir di hundirê stûdyoyê de ji xwe Serokê Ofîsa Mekatibê Siyaran, Swareyan e. Hazir di hundirê stûdyoyê de bû. Ji xwe mijara me jî li ser kirîn, firotin, pirsgirêk çi hebe di derbarê swareyan, turimpêlan de, erebeyan, siyareyan û xwedî mekatib yanî em ser wê diaxivin û hin pirsgirêkên ha ku em giyabûn yek jê ji xwe we behs kir. Ya duyem Kîjan bû çi bû û dixwest hûn bê bêjin yanî. Erê ya duyem yanî siyaran tên secilandin ne siyarên îtxal in. Li muwaselatên Sûrî. Tamam. Destpêk tên secilandin ne ê Sûrî ne. E ne ê îtxal ê Sûrî ne. Tamam. Sûrî deqa. Em jê re dibêjin deq. Belê. Deqa latqiyê heyamî ne. Belê. Ha. Di di ber deriya de çeper dirakin deqa xwe lê dixê dewleta Sûrî. Mîna Tertûs, mîna Latqiyê yan mîna Banyas. Derbasbûna Derbasbûna yê ne. Ev siyare hanê hin xişê dikin, wana xira dikin. Piştî demekê vice tê keşifkirin. Aha. Dîsa li vir çare pirsgirêk ji me re derdikeve. Rast e. Ev pirsgirêk nû yan berî jî wilo derbas? Berî jî heye niha jî. Aha. Belê. Vê niha bi rastî niha Berê gelek hatine seclandin. Tamam. 2012 13 de muwaselatê me eleqet hal nabû yani Belê, dizanî. ji xwe rast. Niha ji xwe rastî gelekî pêş jî ketiye. Belê. Yani em cûdê wa jî teşekirin yani. Ew ê berê hatin seclan. Mesela niha seyarek min berî deh roja diriya ji xwe ez em bêtirê xwe girêdayî Hey'a Dîwana Edalê Îctîmaî yên dizanî. Belê. Çi biskilekek em nikarin çareser bikin em ji war dişên. Belê. Yek ji me re hat mubaşer ez bi asayîşê riştixilî. Siyara min girtiye ji muwatinekî standiye çûye daye muwatinekî dî. Emnê Emnê Esed li Sûriyê yanî. Tamam. Dizanî? Heta ew na çareser bû çavê me dikir. Zaten ji xwe qîmetê siyarê jî ne tiştek bû 300 hezarê Sûrî bû. Aha. Eynî bawer dikim min 30,000 wereqe ji birîka xwe jî di. Rast. Min got ji bo ev çîrok çareser be. Yani gerek min şeklê her ji. Rast. Destê we sax be ji bo çareserkirina va pirsgirêka ji xwe heyî xiz yanî karê we jî bi rastî tev di xizmetê yanî. Dizanê ez niha 11 endam min berî jî ji mamosta em mişterek û mamosta Îmed 11 endam in her 11 jî tewî ne. Tewî ne. Belê. Yani em bêjin bêhin cê diçin di nava karên rêxistinî de cihê xwe digirin. Ema kursiyê wa hene. Ême kursiyê me jî bêqîmet e tu zanî. Lê her di nav civakê de û karê we jî înşallah wê berbiçav be û destê we sax be ser vî karî. Hûn çawa ji xwe hinek niha di nav axaftinê xwe ji we behs kir mesela Pirsgirêk di navbera mekteb û mektebê dikî çêbû. Yanî tacir û tacir di çêbû. Yanî tacirekî ji tacirekî din kirî. Ev hûn çawa dikin hûn karê we çawa derbas dibe? Em niha çi mişkila hebe siyara ewilî tên ba min yan diçin cem serokê lijna silhê. Te dî li cem min me pêşî jî heykel da xuya kirin me got lijna silhê heye û lijna malî heye û lijna eleqat heye. Lijna silhê jî pênc endam in. Ew jî girêdayî Min in. Belê. Lê ema di nav wa de jî reîsê Lijna Silhê jî heye. Belê. Tên cem min ez wa dişênim Xurfetul Esnaf. Dîwana Xurfetul Esnaf. Tamam. Dora wan hat seclin. Hesran rojê duşembe em dirûnin. Tamam. Ji bo çareserkirin. Her do tên ka xîlafa wan çi ye meselen te seyarek daye min Xalît El Ala. Yanî dihana Sûrî tê nîne û diha meha tê tine. Derdikevê du qit'e de hen. Ew jî mudetek jê re muheded e yanî tu zanî meselen şeş heyva ket nema çê dibê tu werî cem. Tu heqê te pişî şeş heyva. Em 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 dixwazin di riya we de jî nesîhekê bidin bidin welatiyên xwe miletê xwe. Wextê tê siyarekê kirê tu kêmayî şeş heft milyon perê Sûrî didê. Belê. Ne? Rast e. Xwîdana te ye, keda te ye mane tu dixwazî Trambêrekê devê deriyê xwe ji bo zarokê xwe deynê. Wê trambêrê berî tu bikirî, berî tu eqda xwe çêkî her sîna. Her sîna 5000 wereqe bid dehan. 10000 bid mîkanîkî. Mîkanîkî. Pirsgirêk nîne tu ji xwe re mirtah rasî. Siyara te sibe. Reqemê şasê fehs bikin, reqemê şasê. Bir her kes reqemê şasê siyarê fehs kî. Siyare reqema şasê mişkila herî mezin ew e. Ev mîkanîkî wan jî karin jêr fehs bikin. Ebeden a a a a a niha niha mîkanîkê siyarê marûf e. Belê. Sînaa Qamişlo ber fere ye. Erê rast. Yanî kesek ji me nîne eno yekî nas nake. Ji xwe her tiştî belaş dikin ha tu zanî dehan siyara belaş fehs dikin, mîkanîkî belaş fehs dikin. Lê ew dibêjin Ji bo tu wî dihanî bikê cihê mesûliyê de pera bidî. Tamam. Wî nikaribî xişê jî li te. Rast e. Ev ev jî şîretek baş e bi rastî yanî. Bele ji xwe re siyarê xwe fehs kim deyn devê deriyê xwe wê mirtah razin ya. Çima wê siba yene cem em davê ka wela halo çê bû. Belê. Teybe ya qîmane te siyare pera kiriye ma te nediziya. Her be fehs ke. Belê rast e. Bi rastî gelek silavî ji te tên birêz Umde Hemdîn. Li ser weşana zindî tev dijî hezkiriyê te nixuyayê silavê me ji we tev da re em bi hêvînê ki ku pirs girêkek we hebe pirsek we hebe hûn karibin bikin. Ez jî ez jî çavê hemû maç dikim ji xwe em em xulamê vî miletê paqij in bi rastî va însanê delal çavê teva maç dikim yek bi yek silav û rêz. Mamoste me niha behsa siyara dikir lê siwareyan an jî erebeyên hene jê sinfik jê hene ku çênabe derbas bi Rojava. Erê taban. Aha, em karin wan nas bikin bê çi ne? Em niha me dîsa jî em ê dubare bikin. Em girêdayî Xweseriya Demokrat. Belê. Xurfa me ya esnaf e û ya eqlîm jî heye zaten halê hevalê me Dewran Enis rêveberiya xurfa esnafa ya eqlîm Cizîrê dikit. Belê rast. Siyara derbas dibe ser esasî 2012 banî de. Tamam. 2012 binî de çî nabe derbas be. Benzîn, mazot. Sedem çi mamosta? Mesele bîaya yanî. Weke dot konferansa ekolojîya. Nawa behs kir rast. Ji bo bîa telewis li bîa wa nake. Yanî bêtir karê hey'a daxilî. Hey'a daxilî belê rast e. Nexwe ew sinf tenê heye yanî ku der çi nabe. Ama wekî dî ana siyaran hene zanî ez. Dixwazim baş rast. Niha ti biryara nû ji me bi xwe re nehatiye. Me nedîtiye eno muwafeqe dane an nedane. Siyaran hene ji xwe çênabe muwatinê me lê jî siwar bin. Çi ne? Meselen siyara misefeh. Bêtirê xwe eskeriyê ye yanî. Ew muwatin çênabe memnû e carê memnû bû lê siwar bin. Ji bo medeniya Ji bo medeniya çênedibû sivîl çênedibûn lê siwar bin. Siyara bêtirê xwe ji bo eskeriyê ye yanî wek va Monîkayê got Emerîkiya were hene. Ewna bêtirê xwe misefeh in ewna çênabe. Belê ew tenê ji bo beşekî din tenê tê. Ji xwe me dixwazin dîsa ji wek ser mesela fehsa siyara car caran yanî me me gişa dibîst got çi pirsgirêk bi welatiyan re derbas dibûn erebak ji min bicê ji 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 ku rexî be tanî û bê ku bibe fehsê. Yanî wek şîretekî dîsa jin bêjin em dixwazin di dawiya xeleka xwe di hevpeyvîna xwe de hem şîretan li welatiyan bikin û li kesên xwedî mekteb yanî kesê tacir jî hûn çi ji bo welatiyan dibêjin ji bo selametiya wan û hem jî nekevin pirsgirêka de û nekevin metahata de. Zanê di vir de ez ê du tiştê resmî bêjim. Kerem kin. Hevalên hêja heger yekî însan ji xwe re siyare kirî berî yek wereqê heqê wê nanedî heta siyare resmî nebe bi navî wî. Aha. Yanî şexsekî talit bibînin heger qîma mektebê jî newê şexsekî talit bibînin. Dibe. Pera deynin cem şexsê talit heta ew siyara hebû bi navê te têlefonê lê xin perekî wî nabidinê. Ev yek. Li vir gelek meşakil derdikevin. Siyara dikirin Belê. feraxê wana nîne. Feraxê wana nîne. Pera nedin heqê siyarê heta hûn siyara xwe nedin bi navê 5 wereqa jî nedin. Û siyarê jî nebin. Siyarê deynin hûn rajin ewraqê siyarê. Aha. Herin hey eger te sûrî kirî siyara Heger te nimra rojava kirî. Temam. Herin siyara xwe firqînin bi navê xwe, wer perekê zilam bidî û raj siyara xwe. Temam in. Yek ji wan. Û eqûdê we bere resmî bin, eqûd. Çawa yanî? Siyarê bêyî eqd nekirin û nefiroşin. Te siyarek firot, eqda xwe binivîs. Di cemîya qewanîna de di cîhanê de li hemû welata li cîhanê el-eqd şerîete muteaqid. Rast. Çi tiştê ku tu û ê malikê siyarê esasî ye eger tacir bî heger însanek medenî bî we peyman bi hev re girê da di binê eqda xwe de beşê deha mulahaza ye. Deynin temel îtîfaq ala bê esiyara reqem keza li Salih Seyid keza keza ala wed'iha keza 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 keza. Wê çaxî nakevî şaştî. Tamam in. Her tişt. Beyanatê gişt Beyanatê di eqda di eqda te de eşkere kiriye. Û eybê wê her tiştê. Tu werê cem min ez ê li eqda te meyzênim. Ez ne li te dehsênim ne li wî dehsên. Ez ê tenê li eqda te meyzên. Rast. Vêca em hin miletê me trembêla bê eqd dikirî, şaştî ye. Rast e. Mesela em ne belkî hin ji tamayî bi rastî ji bo mektebiyê nedin yanî. Ya 50 hezar wereqe, 25 hezar wereqê Sûrî ne yan 50 hezarî Sûrî. Ne bê. Tu xwe diparêzî yanî. Tu xwe diparêzî. Ji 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 pirsgirêkekê. Ha. Û ya dîtir ke siyarê sîna fehs bikin, fehs bikin. Siyarê fehs bikin herin derbasî muwaselata bibin bere heval ji were reqema şahsê mezên ekî de were ne. Ez bawer im bi rehetî yanî muwaselata. Yanî niha tu çi dibêjî tu ji bo wî welatî dibêjî vî miletî dibêjî ne ji bo xwe dibêjî. Ez 2004 ketim zindanê di serhildanê de serhildana Qamişlo de jê derketim ez ji hemaltiyê fesil kirim dewleta Esed. Yanî ji xwe ne Ne mijara me lê ji bo ez bêjim çawa bûm tacirê siyara ne zêdetir. Ez hatim min zêrê xanima min hebû, min firotin û ez bûm tacirê siyara. Heta weke îro yek pirsgirêk mir nederketî. Ji ber çi? Ji ber ino ew wilî gom siyare kirî heta nebê bi navê min ez wereqê heqê wî nadim. Ez nadim. Ev jî ji xwe qanûnî ye. Aha, ez nadim. Ha siyara min ji min firqê we perê xwe bib. Ez siyarê pehs nekim ez nakirim. Tamam. Siyara rok, do, sê li cem min ma min meyzan pirsgirêkek wê ne heye ez ê bi malê kir biştexlim were exîba wed'ê wê ev ev ev. Û ca pişt re wê berê xwe bidin kê? Wê bidin wa ê go jê kirî. Vê jî dizanê carna jê ev du sal ev siyara li cem min e ne ji heqê min ez nû re muracea xelkê bikim yanî dizanê ev saleke û berê min kiri berê li gor nîzama daxilî min kiribû heyvek. Ji xwe ev Di navbera 2013 heta 2020 de bawer dikim ev dewra çara ye ez dibim serokê vê saziyê. Yanî meşakil bêtirê xwe hal û tên. Û ya dî ya herî muhim ji bo mero hiş xwe hebê nekevê şaştiya sînaa. Tamam. Wextê tu herê sînaa tu xwe jî bêrî dikê û tu yê ku tu jê dikirê jî tu bêrî dikê. Baş. Bi rastî destê we sax be li ser van agahiyan li Umda Hemdîn Nebî destê we sax be Serokê Ofîsê Swareyan Reîs Îtîhad Mekatib Siyarat destê we sax be ji bo vê hevpeyvînê. Em bivînin ku guhdar û temaşevanan jî sûd jê girtibe. Gotinek weyî dawî em hevpeyvîna xwe jî bi dawî dikin. Çavê te maç dikim gelek spas bo bûyer. Serkeftinê ji we dixwazim. Çavê we yek bi yek maç dikim. Silav bo hemû kesê li ser weşana zindî li me guhdar dikin. Çavê we yek bi yek maç dikim. Silav û rêz. Guhdarên delal em vegerin bernameya Gulava Sibehê bi herdu hevkarê xwe re Meryem Temir û Hemalîn Ferman bi me re bin piştî vê navberê.